Dîmenên kêmbûn û nemana avê li rûbarên dikevine sinorê Berdereş. Sal li dîv salê ev rewşe xirabtir dibîtin. Xelkê van gundan bi taybetî cotyar dixwazin bendav bihêne çêkirin, bi taybetî yên biçûk. Dawakarîman li hikûmeta meselen piştgîrî bendav tişt bête kirdin. Yek lewana bo nimûne êra. Li wir zî biharan avêk zor lêre têtin. Eger bitanin bikene sedîk lêre bête çakirdin li wir zî avên sûdî debêt bo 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 minteqa man. Ewa geliyek xaziri bigirin av zor bî ew ava bo felahe dê tenzîlê bo felahe dê baş bî tu felahe dê sekevît. Eger av negirin bê av neke ama bîr lê den bîr av nîne. Memnûe bîr lê den hîç nîne yanî felahetî nima. هەمان لە کوردستان هەمی سەروکانی ئاو لێرە خردەبتەوە لە قایمەوە ئەگە بەنداویک لەوێ چاکەن قەزای شێخان و قەزای ئاکرە هەردووی ئیستیفادە لێ دەکەن. Li vî sinûrî biryara çend bendavekên biçûk bihêne çêkirin wek rêgeçareyek bo mifa wergitin bi taybetî bo karê çandinê. Eve gotina qaymiqaymê Berdireş e. Sebaret bendavêt biçîk, bendavêt biçîk berdewam rêveberiyên Duhokê peywendîdar ew ê gel tên keşfa dikin. Tekîd ew bendave dê gefere jî û dê êna çêkirin jî li sinorê qeza Berdereş. Belku sinorê qeza Berdereş ji hemî qezan pitir pêtivî bendava ye. Hişke saliyê zor tesîrê lê diket. Salane çendîn bîr mistewayê avê tête xwarê bo rî tenzîl dibin heta ev sala bo 10 metra jî hatiye tenzîl kirin. Li Sinûrê Berdereş çend saleke kêmiya avê bo karê çandinê bi taybetî di werzê havînê de arîşeya bi hezaran cotyaran e. Ji bilî karê çandinê bo bi xwedankirina mir û malatan jî xelkê van gudan heman arîşe heye. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.